Silav bînerên hêja, ji bernameya Pirsa Me Xelata We û bi xelekek nû ji bajarê Dirbêsiyê em îro dîse mêvanê mala we ne. Em îro gera xwe di nava kolanên bajarê Dirbêsiyê de bikin, di nava xelkê wê de bigerin, pirs û xelatên ku me amade kirine em ê bi wan re parve bikin. Niha jî em pirtûka xwe nas bikin. Ji deryaya ramanê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan pirtûka bi navê Evîna Kurd bi zimanê tirkî û kurdî hatiye weşandin. Ev pirtûk di sala 1998 an de hatiye berhevkirin û ji aliyê gelek weşanxaneyan hem li Kurdistanê û hem jî li Ewropayê hatiye weşandin. Naveroka pirtûkê bi giştî nirxandin û analîzên Rêber Ocalan ên derbarê rewşa civaka Kurd û rastiya evînê di Kurdistanê de dihewîne. Ev nirxandin hemû yên di navbera salên 1996, 1998 an de ne. Di pirtûkê de Rêber Ocalan wiha dibêje. Ez ê bi zilam nîşan bidim ka jin çi ye. Jinê bi xwe û di vî bingehî de û dilsoziya şer û axê nîşan bidim. Ez nikarim qutbûna ji axê bikim nava dilê xwe de. Di van axan de gelek xweda û xwedawind jiyane. Jinên herî mezin di dîrokê de ji van axan yanî ji Mezopotamya derketine. Em jî li pey wan in, paşhatiyên wan in. Em tevgera vegera dîrok û evînê ne. Li pey nemirinê ne. Va ku Ewropayî bi ti awayî fêm nakin û dibêjin, Ev zilam li ciyekî weke Rojhilata Navîn ku despotîzm lê serdest e, çawa vê azadiya mezin diafirîne? Biya wan, qabeya van xebatan Parîs e, New York e, London e. Di bingehê hêrsa wan a li hember min û PKK'ê de ev heye. Yanî hûn ne navenda şaristaniyê ne, ne navenda sivîlbûnê ne, hûn ne navenda xweşikiyê ne. Ev hemû bi me hene. Ez vê hinek tînim bîra wan hêrs dibin. Ez li hember Ewropayê bi bin neketim. Bi misogerî di nava bandorkirina Ewropayê de me. Her wiha di pirtûkê de nameya Şehîd Zîlan jî tê nirxandin û li ser wê şîrove û analîzên pir girîng pêşkêşî me dike û wiha tîne zimên. Jina azad dixwaze xwe wisa bide afirandin. Ji daxwaziya jina azad re Bi partîbûneke çawa, bi rêxistineke çawa, bi şervantiyeke çawa, bi hezkirineke çawa, bi çemka serkeftina çawa bersiv bê dayîn? Va di çalakiya Zîlan de ev gihiştiye pênaseyê. Mijara me ya vê xelekê li ser bajarekî Kurdistanê ye. Ev bajarê Kurdistanê bi dîroka xwe gelekî kevnar û pîroz e. Ji xwe ev bajar wekî bajarê pêxemberan jî hatiye naskirin. Wê pirsa me wiha be, Bajarê Kurdistanê yê ku bi navê bajarê pêxemberan nav lê hatiye kirin kîjan e? Em ê navê çar bajaran bêjin, yek ji wan bajaran ew bajar e an ku bersiva rast e bajarê pêxemberan e. Bajarên ku em ê bînin zimên jî ev in, Gever, Wan, Riha û Qers. Kîjan ji van bajaran navê bajarê pêxemberan lê hatiye kirin? Pê bihizirin bê kîjan e û em berê xwe bidin nava kolanên bajarê Dirbêsiyê û em gera xwe bi hev re dest pê bikin. Çaway? Başî, halê te çi ye? Tu rehetî? Navê te bi xêr? Merwan, Merwanî Merwan. Xelkê Dirbêsiyê ne. Elhamdulillah. Tu jî axe yan na? Dibêjin bi Dirbêsiyê gelek axe lê hene. Gelek axe lê hene bes na. Em em gişkî kan in. Hûn kîkan e? Em kîkan in. Hûn hemû jî eşîr in, merivê hev in. Elhamdulillah giş merivê hev in û em giş ehlê Dirbêsiyê giş dost û mihebê hev in. Rast e. Em jî televîzyona stêrk in. Em mêvanê we ne. Ya ser çavê min Wey tu saxî, çavê te hezar salî bin. Ser çavê min ahlo sahla. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Tu zanî bes ê xelatekê bidim te. Ya ser serê min ser çavê min. Wey tu saxî, serê te hezar salî bê. Sax Rabbî. Ya tu dêrê tu dêrê min fedî bikin ya. Ya ser serê ebeden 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 Dirbêsî Dirbêsî ya wey. Rast e saxî. Ebeden a hemû gelayî û. Wey tu her hebî. Ez pirsa xwe ji te bêjim. Kerem. Tamam. Pirsa me, bajarekî Kurdistanê navê bajarê pêxemberan lê hatiye kirin. Jê re dibêjin bajarê pêxembera. Kîjan bajar e? Bajarkî Kurdistanî hatiye ava. Te bihîstiye? Ber guhê te ketiye? Nizanim wallah. Bajareke jê re dibêjin bajarê pêxembera. Ez ê çar xeyarata bêjim te. Tamam. Baş e. Gever, Wan, Riha, Qers. Kîjan ziman e? Gever, Wan, Riha yan jî navê jî dibêjin Urfa û Qers. Kîjan? Min çar dan te. Yek ji wana jê dibêjin bajarê pêxemberan. Bajarê pêxemberan. Wala ew Nebî Xelîl İbrahîm enim Ew jî ew Xelîl İbrahîm bi xelî Urfayê bi xelî Urfayê. Nizanim. Bilo malumatên xwe xwe xweşik kom ke bêjim bersivekê bidim ji bo bêjim te rast e yan na. Ev ev İbrahîm Xelîl ew li Urfayê ez ê pey ev ev İbrahîm Xelîl aleyhisselam ev li Urfayê ya ez Urfa Riha yanî. Ruha. Urfa ev Urfa û Riha teqrîben ser hev tên. Erê. Û her du yekin yanî. Her du yekin. Em ev em Ruha em ê bêjin Ruha. Dibê ew. Sedî sed. Wala inşallah. İnşallah. Heger rast be zê xelatekê bidim te. Heke şaş be zê ya rastî ji te re bêjim. Ya saeta we jî xweş be. Wey saxê canê. Dîtina we kafî ye. Wey saxê te re bê. Em jî dîtina te kêfxweş bû. Ya sax Rebî ala sala we û televîzyona stêrk ser çavê me hatine. Ala sala. Yani te dibê Riha? Eh Riha. Bersiva xwe tu wê didê? Tamam. Mayserê? Ew ew. Sedî sed. Sedî sedî. Tamam baş e. Bersiva te rast xuya malumatî te xweş hene. Sabe. Wey sabe ez ê xelatekê bidim te. Baş e kerem ke. Pîroz bê. Sabe. Kêf xweş bû me te dît. Sabe û em jî kêf xweş in hûn hatin Dirbêsiya me û ahlo sabe. Ser çavê me hatî. Xatirê te. Ser çavê te. Xatirê te. Ew merhaba ji we re. Çawa ne qewet bê. Kî ji we jê hatiye? Pirsek ya bu nerdi. Mun çawa ne baş kes bêm ço mezin. Ne ne. Cixo evet kem ne qeba wera. Ya kawir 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 ez pirsê pirsekê jê kî ji we bikim kak. Kawir heta ez ê pirsa xwe ser bikim heyanî ku ew bê. Çawa yê tu baş? Berat sağ. Navê te bixêr? Yasir. Yasir. Yasir xwe kê dirbêsiyê ne ne? Erê ev dikana ya ya te. Xwedê ew biraya apê min ew heta. Ew her du pismamê hev in. Tamam em bên navê pismamê te jî nas bikin. Navê te bixêr? Muhammed. Muhammed. Muhammed û Yasir ne? Tamam em jî televîzyona Stêrk TV ne? Saxbê. Ez ê pirsekê ji we bikim. Baş e. Hûn kî ji we bersivayê rast bidê ez ê xelatekê bidimê. Çi dibe? Yanî nefsa wê pirsê ez ê bidim we her duwa. Baş e. Û çar xeyarat jî pê re we bersiva rast da ez ê xelatekê bidim. We bersiva rast neda ji xwe em me hûn dît û me hevdû nas kir. Çêbû? Baş e Yasir. Em tefiqîn. Tamam. Em tefiqîn. Baş e. Pirsa me bajarekî Kurdistanê, bajarek Kurdistanê ye. Jê re dibêjin bajarê pêxembera. Ev nav lê hatiye kirin. Bajarê pêxembera. Ev bajar kîjan e? Navê çar bajara zê bêjim. Gever, Wan, Riha û Qers. Ez wan vegerînim. Gever, Wan, Riha, Qers. Kîjan ji van bajara jêr dibêjin bajarê pêxemberan. Ê bakur e. Yanî her çar bajarê ku me gotin jî ê bakur in. Nema tê bîra me ez Tirkî bû gelek mam li wir ew bajarê ê çîk ê ê dixalayê dike ez nas dikim bes navî nema tê bîra min bajar. Dê nema tê bîra min. Min behsiye wan bi şûro çi xweş. Te te nas kir kîjan bajar min gotine min çar ji ser gotin. Me got Gever, Wan, Riha û Qers. Ew hey ne wan. Ew yek çû. Wî ne wan. Her sê. Ka pê bifikiram em bên cem pismamê te. Nizam yani. Yek ji xwe bineqî, tu şansê xwe. Ez bim raha. Tu dibê riha. Gorî şansê xwe dibê. Ma wilo. Şaş bê şaş e. Şaş rast bê te xelas. Rast bim. Ha tamam. Ê te dibê çi? Fikirî pê. Nayon car. Me got Gever, Wan, Riha, Qers. Wala dibê me ev wan ne wan maqul maqul wan ya wallah. Heyo gever. Gever. Tu dibê Gever, tu jî tu dibê Ruha. Tamam. E? Ne her dûne jî. Sadece de ne her dûne. Hî min negotiye kîjan rast e ha. Erê. Tamam. Tê bimîne ser ya xwe. Tê bimîne ser. Tu gorî şansê xwe te. Em ser şans xwe. Ha. Û ê te? Em jî zibim ser. Ê te jî tu gorî şansê xwe çû yan? Tamam. Tu gorî şansê xwe çû. Sadî sad. Ez fırsetê bidim te tê biguherî yan na? Ne ez fırsetê bidim te. Tu dikarî biguherî tu dikarî serê bimînî. Te got ama wan û a Hîn ser me gotiye rast e yan şaş e ha. Tamam. Te got ya wan a xeynî Me wan. got Gever, Wan, Riha, Qers. Ya de bara Gever bû. Bara Gever bi. Tamam. Tu may ser Gever. Tu jê nayê xwarê. Tamam. Tu ji Geverê nayê. Na. Ah tamam. Ê te jî tu may ser wê ne ew jî sadî sad ma ser wê. Bersiva rast ya wî ye. Ew li gorî şansê xwe çûye ew ya. Ew li gorî şansê xwe çûye bes bersiva rast. Weysa ez ê xelatê bidim mîna xwe. Wey tu saxê ez ê xelatê bidim te. Tamam baş. Tamam kerem ke. Pîroz bê. Sê wesa me kê xweş me dîtin. Xatirê we bimîn xweşiyê de. Xatirê we. Alo çawa yî? Merhaba ji te re. Ez ê bêm cem te rûnim. Ez ê xwe berdim vê derê. Çawa yî tu baş î? Walla baş elhamdülillah. Navê te bi xêr? Navê me Elê Berazî. Wen Berazî hûn xelkê Kobanê ne yan? Xelkê Kobanê. Hûn ê Kobanê ne. Hûn zû de li vê derê ne? 40 sal. 40 sal. Wana xwe hûn bûne ji Dirbêsiyê. Yarê em Dirbêsiyê ne. Erê. Ê de baş e. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Yê ehlen we Em îro mêvanê wî Dirbêsiyê ne. Ser serê me. Em ê em ê pirsekê ji te bikin. Di diya bike. Yanî tu ji Kobanê gerek vê pirsê tu xweşik heqê wê bidî. Ê tamam. Tamam. Bifikirin. Ha tamam baş e. Bajarekî Kurdistanê jê re dibêjin bajarê pêxemberan. Kîjan bajar e? Qamişli. Na ne Qamişli. Bajarekî Kurdistanê ê Bakurê Kurdistanê jî. Diyarbekir. Jê re dibêjin bajarê pêxemberan. Bajarê pêxemberan. Tirkiye bes vallahi ez navê wan nas nakim. Tamam ez ê navê çar bajara bêjim yek ji wan. Tamam? Tamam. Baş e. Gever, Wan, Riha, Qers. Gever. Gever. Min got ji ber ku tu ji Kobanê gerek tu bersivayî. Urfa tikê bê Urfa ne? Urfa. Min navê çar bajara dayê te. Ê her çar bajar jî gî gî xweş in û gî şebab in. Erê tu dibê kîjan bajar? Gever, Wan, Riha û Qers. Yek ji vana jê dibêjin bajarê pêxembera tê de dîroka wî pêxembera. Walla ew em sual nekirî bajarê pêxembera. Gerek zanibî. Gerek zanibî. Kobanî gerek zanibî. Kobanî ji Tirkiyê me jî. Kobanî ji Bakurê jî. Ji Bakurê jî. Kîjan bajarê Bakur? Ez jî di Urfa me. Urfa. Urfa navê wî dî çi ne? Navekî wî navek wî dî heye. Riha. Riha. Ne? Erê. Ê tu dê çi? Rih. Riha. Bajarê xwe digirî. Ê bajarê te te bihîsê ku navê kirine bajarê pêxembera. Wala min ber guhê te ketiye ev mesela. Wala ber guhê min neketiye. Ber guhê te neketiye ne? Na. Ê tu dê çi dê ew yan. Wala em ji Urfa hez dikin. Ji Urfa hez dikin. Li gorî hezkirina xwe jî tê bê ew. Ew. Erê hiç. Ku şaş bê. Ê şaş ew xêr çi ew. Ne? Yani bersiva xwe tê wê bidî. E wê bide be. Ne Gever û ne Wan û ne Qers jî. Urfa. Urfa. Yani Riha. Riha erê. Heke şaş bê. Ez tê belkî ne şaş e. Belkî ne şaş e. Belkî ne şaş bê. Camiya İmam Xeylal wê derkê û yanî Ewliya Enbiya wê derkê bû. Erê. Li gorî wê dibê bajarê pêxembera ew e. Ew e. Erê. Nem ser gom got Kobanî gerek şaş nekir. Na ez şaş nakim ez zanim avê İbrahim Xeyla ez tema xweşik Urfa nas dikim ez Tirkî xweşik nas dikim. Erê. Geber meber min nedî. Ev çend sal tu ji Urfa hatî? Yani hûn ji Bakur hatine Rojava. Sed sal bî. Ha yani hîn pêşiya we. Merî me erê erê pismamê me gîl wê derkê. Erê yani tu li Rojava çi? Rojava çê bû me Rojava me jî we ji Kobanê me. Ji Kobanê. Ez Kobanê. Û tu dernakevî jî ji Rojava. Na ez der mal vekê dawî dibû vekê rûniştî bû. Erê. Selaha min dest me de bû. Erê. Ne xema min. O kî tê beraber. No were şengek maviye min toy dixwe xirin xwe bikujin qedî. Rast. Hadi asana. Kurd bû. Baş çi te kevî. Dema baş e bersiva te ya gote daî ew e rast e Riha Urfa bajarê pêxemberan e. Rast Û tu ji wî bajarî, tu bajarê pêxemberan î. Bajarî me ez Erê. Urfalî me ez. Ê sodê tuje me. Erê ne? Evo. Erê û naskirî nebî sotê wî tuje. Were çi be kom çi qasî sodê tuje anî hat. Naye. Elim çi ko wanî. Tamam bir tujeyî tene. Ê min bixwaz nebêrim bixwe. Bo Ê bixwaz acînê nebêrim bixwe tuje. acînê bixwe kot wêrî bixwe ne wêrî. Na ê min nebêrim. Na be'lime. Ne. Ez xwazim min bielmînê tujeyî. Tamam baş ez ê xelatekê bidim te ji ber te bersiva rastî da. Tamam baş e ev ev xelata me ji bo te ye. Û civata te xweş bû. Em kêfxweş bû me te dît. De baş e em çûn bi xatirê te. Wey tu sax bê te her hebî. Min ê xweşiyê de bi xatirê te cihê xwe be. Çawa? Baş elhamdülillah. Kam wan nas bikin navê te bixêr pêş. Rosî. Rosî. Tê? Ruha. Ruha. Ruha navê te xweş e. Sa. Te navê xweş ku aniye? Mana navê xwe dizanî? الحرية. Na. Te wilo ne pirs nekiriye ev nav te ji ku aniye? Kê nav te kir? Na navê bajarekî. Navê bajarekî ne? Li ku ye? Tirkî. Tirkî yan Bakur? Bakurê Kurdistanê be? Ew ne Tirkî, Bakurê Kurdistanê ye. Tamam baş e. Rosî û Ruha. Ev jî televîzyona Stêrk TV ne. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we çêdibê. Em hinekî herin vir de ji bo xatirê siyara xweşik dikaribin. Kam em bên diyarî. Tamam baş e. Ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam. Baş e. Go bersiva rast da ez ê xelatekê herkê bidim we. Ji xwe heke yekê rast got yekê şaş got yanî kî ji we rast bêje ez ê xelatê bidim. Çêdibê? Tamam. Baş e Ruha. Ha. Baş e Rusî. Tamam. Bajarek li Kurdistanê heye jêr dibêjin bajarê pêxembera. Ev nav lê hatiye kirin. Kîjan bajar e? Te bihîstiye? Bihîstî ji bavê xwe. Te ji bavê xwe bihîstiye? Ê te te bihîstiye? Na. Tamam. Ez ê navê çar bajara bijim yek ji wan. Yanî çar xeyara yek ji wan ya rastiye. Tamam. Bajarê Gever, bajarê Wanê, bajarê Riha û Qers. Bajarê Riha. Riha. Yani şu hevala te navê Riha. Na te gobe vîra te cem. E te biçe. Nizam. Tu wek wê diçe yan na? Belkî şaş bê ha. E ne min got xelat. Tamam. Tamam. E te dibê çi? Awalîk. Kîjan? Ya bilî? Gever. Ma got Gever. Wan. Riha. Qers. Wan. E te hatî Wan? Wan. Te guher? Wan. A Qers. E te Qers. Te got me bihîstî ha. Dibê şaş nekî. Wala Rihayê. Sun jî dixwe. Xelas Riha. E te Riha. E te? Te heta niha te gotiye Gever. Ah. Te bîne Gever yan te biguherî kêfa te ye. Li gorî te, li gorî malumatê te, li gorî tê bîra te kîjan bajar. Bajarê pêxembera jê bibêje. Gever. Gever. Sedî sed. Ê te jî sedî sed. Te got wan dîsa te vegeriya ne? Te gor te gor hat. Hatî wan te got dîsa te vegeriya reha. Te bimîne ser. Ez bimînim ser. Te naguherî. Na. Ê te? Te naguherî. Ya kê ji we rast be ez ê xelatekê bidimê. Çê dibê? Ya we her duwa şaş bêjî ji xwe. Ez ê bersiva rastî ji we re bêjim ez ê herim. Baş e. Hûn her du jî dixwînin ne? Tirafa çendayî? Niha. Ya niha tê. Ez jî. Hûn her du bi hev re dixwînin. Ha baş e. Hûn her du jî hatine. Hûn her du jî hatine. Ê tamam baş e. Hûn man ser bersivê xwe. Xelas. Tamam. Bersiva rastiya te ye. Riha ye. Yani navê te navê vî bajarî bes te te negirt. Te gobe bîra te de. Tamam baş e. Bersiva wê rast bû ez ê xelatekê bidim wê. Çê bû? Tamam baş e. Ev jî xelata te. Pîroz bê te. Disê te we sax bê. Xêr herin û serkeftin ji xwenda we. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Ez pirsekê ji we bikim. Kî ji we jî hatiye? Tê yan ew? Adî weke. Weke be. Ez ê ji te bikim pirsê. Tamam. Tamam baş e. Navê te bi xêr pêşî? Ehlam. Ehlam. Ew ca te ye? Eh. Baş e hûn ê herin ku derê bû? Wala me mala birim. Ha tamam baş. Ez ê hinekî ji wextê we bibim. Ez ê pirsekê ji te bikim Ehlam. Tamam. Te zanî be ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Tamam. Tu dikarî alîkariya ca xwe jî bixwazî. Tamam. Baş e. Tamam. Bajarekî Kurdistanê jê re dibêjin bajarê pêxembera. Eh. Ev nav lê hatiye kirin. Kîjan bajar e? Ew bajar kîjan e? Ez navê çar bajara bêjim yek ji wan. Ê tamam. Gever, Eh. Wan, Riha û Qers. Kîjan ji Gever. va- Kîjan ji va bajarê pêxemberan e? Karê çaxo jî pirse jî karê alîkariya te bike. Tu nizanî te. Te dibê kîjan? Min çar dan te. Gever, Wan, Riha, Qers. Ê Gever. Gorî Ê malumat. bisbêm ev. Jê dibêjin bajarê pêxembera. Ê bisbêm ev. Te dibê ew. Eh. Heke rast be zê xelatê bidin, heke şaş be ji xwe Eh adî. weke bi erebî gotî hez ew xwe. Eh hezar. Tu mayî serê. Eh. Ez firsetê bidim te. Tê bimînê ser yan tê biguherî. Yani ez firsetekê didim te. Tu dikarê serê bimînê tu bê ew jî tu dikarê biguherî bê yeke din. Te got çi û çi ye? Min got Gever, Eh. Wan, Riha, Qers. Wan. Hatî Wan. Te Eh. guhert. Eh. Xelas. Eh. Xwe firset nema? Erê. Erê. Bersiva rastî Riha ye. Yani ne Gever em ne Wan e jî. Bersiva rastî Riha ye. Tamam baş em kêfxweş ma hûn dîtin. Saet xweş. Xêr herin oxir bê. Ev mala te ye. Divê derî xwe rûniştî. Em jî hatin civata te. Hela hela. Saxê. Navê te bixêr? Fatma. Fatma. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Em îro mêvanê wê dirbêsiyê ne. Ehlen. Em tê pirsek bi me re ye. Em didin xelkê. Ê ku bersiva rast zanê em xelatekê didinê. Weke şaş kir jî xatir xwazin em diçin. Na şaş kir jî xelatê bidin. Na. Şertê wê xweş e. Na şertê wê xweş e. Yani tu ya rast jî bêjî tu ya şaş jî bêjî divê xelatê bidin. Divê hûn bidin. Ya rast Tamam. Ez ê pirsa xweştir bêjim. Baş e. Kerem. Û tu li gorî wê katê bersiva rast bidî an na. Ber. Bajarekî Kurdistanê jê re dibêjin bajarê pêxembera. Kîjan bajar e? Ê pêxembera. Jê dibêjin bajarê pêxembera. Ez navê çar bajaran bêjim te yek ji wa ye. Gever, Wan, Riha, Qers. Kîjan ji va ye? Ê wala zayê min ji bajarê Roha hez dikim. Erê. Ji ber bajarekî bajarê me yî tarîxa me yî ez ê ber ew bi. Ama wilo. Erê wilo. Hûn berê xelkê dirbêsiyêne ne? Berê dirbê. Ê tu çima got Roha tu ji Roha hez dikî? Ser hêlê wilo tu jî hez dikî çi ye? Min ji Roha hez dikim. Erê tu te got ji bajarekî jî hez dikim. Ji ber ez bajarê serokê me ji bo wilo jê hez dikim. Bi rastî jî em diştexilin. Erê. Ew jê re dibêjin bajarê pêxembera yan na. Te bihîstê wilo? Wallah em nebihîst. Bes li gorî wê tu dibêjî reha. Ez wê wilo jê hez dikim. Li gorî hezkirina te serokatî. Li gorî hezkirina xwe dibêjim. Ê baş e. Yani heger ne ew bêjî ez ê bidim te rastî. Sax be Rebî. A muhim ne diyarî ne. A muhim me hevdû dî mesela ve xweş li hevdû. Erê wala. Wek te gotî. Na bersiva te ya rast e jî xwezî dîsa xelatê bidim. Sax be Rebî. Ey sax be ez xelatekê bidim te. Tamam baş e. Ez jî xelata me ji te re ye. Em gê xweş bin. Wey sax be. Av nî bide me. Baş e. Merhaba. أهلا وسهلا Çawa tu baş الحمد لله Nav te bixêr. نور إسماعيل Xelkê Dirbêsî. Ah. Tu dixwînî tu naxwînî? بلي تخونم Refa çenda? رفا يازدا Refa ya tu jê hatî. Ah. Dîrokê te jê hatî. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim li ser bajarên Kurdistanê. كرمك Fikra te ser bajarê Kurdistanê wan heye? Ah. Yani ne tenê Rojava ha. أري Li كردستان her çar aliye. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bajarek jê re dibêjin bajarê pêxembera. جاري بيخمبرة Bajarê pêxembera ev nav lê hatiye kirin. Ev bajar kîjan e? Tê bîra te. Lo tê bala te dê bise. باجاري روهاي Ruha. Ama wilo. أنا بالك تماما ديروك جدو Ha te تماما dîtiye. آه Ya kîjan ne rafê? يا يا آه صفي نها دبو Erê? نها أنا صفي يازدام جبور مناسك Yani beriya du sala بريات صارت أري. بكتبام ji صفي bo نها bala te de ye. Ah. Tu jê bawer ya na vekî tişbîr Ew di kitêba dîrok hatî yanî zekirandin. Yanî tê bîra te di wir de ew hebû. A hebû. Vekî bajar kî dî bê. Bajarê Ruhayê we. Da got rast bê zê xelatê bidim te. Carê em çar bersiva didin. Tamam. Li gorî wê tu dikarê bineqînî. Tu dixwazî ez her çar bersiva bidim te yan hewce nakî? Hewce nakin û ez berê zan. Jê bawer î. Ew girkî jê bawer e. Heke rast be zê xelatê bidim te. Heke şaş bê ji xwe şaş e çû. Baş e. Û tu neherê ez bersiva jî bêjim te. Yani tu ya xwe bawer î. Xelatê bimîne ser wê yan ez bersiva bidim te îhtîmala tu biguherê. Ez bimînim ser wê. Yani tu naguherê. Ez bidim te jî tu naguherê. Xelas. Jê bawer e. Da baş e bersiva te rast e jê bawer î. Ez ê xelatekê bidim te. Ez jê hatî ha. Tamam kerem ke nû. Ev jî xelata te. Pîroz bê. Distê te sax bin. Tu jê hatî. Heta ji xwendina te hebê bera. Tamam baş e bijî ji te re. Li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Dirbêsiyê de bi dawî dikin, em ber bi dawiya xeleka xwe ve tên. Wek me dît, mijara me li ser bajarê pêxemberan an ku bajarê Rihayê bû. Bajarê Rihayê bi tevî dîroka xwe ya pîroz ew bû bajarê jidayikbûna Rêber Apo. Rêber Apo ku dikarîbû ne tenê qedera gelê Kurd, qedera temamê xelkên herêmê û mirovahiyê bi temamî biguherîne û jiyaneke nû bide afirandin. Bi rasthatina nehê cotmehê, me mijara xeleka xwe ev mijara pîroz hilbijart. Di nehê cotmeha 1998 an de Rêber Apo ji Rojavayê Kurdistanê û temamê Sûriyeyê derket. Ev derketin jî di encama komployeke navneteweyî de ku di şexsê Rêber Apo de temamê xelkên azadîxwaz û bi taybetî gelê Kurd armanc girt. Lewra jî bi rasthatina nehê cotmehê bi vê boneya her çiqasî ku bi êş be lê bi saya berxwedaniya gelê Kurd û dostên wan vala jî derket, me îro mijara xwe ev hilbijartibû. Em niha jî digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekeke nû, bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin li benda me, niha jî bi xatirê we.